Derbarê mijarê de rojnamevan Mihemed Dirawş beşdarî bultena me dibe. Mihemed dema te baş be ji xwe îro Sendîkeya Azadiya Rêber Abdullah Ocalan li Brukselê li ber Parlamentoya Ewropa civîneke çapemeniyê ya lezgîn li dar xist. Armanca wan a sereke ji lidarxistina vê civîna çapemeniyê û daxwazên wan çi bûn? Belê êvar baş ji bo hemî temaşevanên Rojava TV. Îro li Brukselê li Place Luxembourgê yek deverê ku wekî dilê Yekitiya Ewropayê tê zanîn tê binavkirin. Li wê derê daxuyaniyeke girîng hebû. Ew daxuyanî jî ji bo protestokirina tecrîda li ser Rêber Apo û di heman demê de şermezarkirina pergala tecrîdê, pergala îşkence ya Îmraliyê bû. Ji gelek deverên Ewropayê ji Brîtanya, ji Îtalya, ji Bulgaristan, Swîsre, ji Almanya, Belçîka û ji Fransa ji gelek deverên Ewropayê sendîkavan, siyasetvan û parlamenter, parlamenterên berê hatin Place Luxembourgê saet 11 û nîvan de daxuyaniyekî dan. Dema ku mirov Wan beşdaran dinêre bi rastî jî mirov dibîne ku fikr û felsefeya Rêber Apo bandoreke çawa kiriye, tevî ku di bin tecrîdeke dijwar de ye, di bin pergala îşkenceya Îmraliyê de ye û zêdetirî du sal in jê agahî nayê girtin, mirov dibîne ku ji çar aliyên Ewropayê kesên navdar, kesên girîng tên wê derê nerazbûn nîşanê tecrîdê didin. Tabî 14 kes 15 kes axivîn ji wan 14 15 kesên her kesên ku diaxivîn tiştê herî balkêş ew bû ku destpêkê di bal kişandin ser girîngiya fikr û felsefeya Rêber Apo û bandora Rêber fikra Rêber Apo û bi bîr xistin ku ew fikr û felsefeya ku Rêber Apo afirandiye îro ji bo wana jî dibe ronî ji be riya xelk gelan vedike şoreşa Rojava jiyana ku niha li Rojava ew biratiya gelan bawakî wekevî di nava wekeviyê azadiyan de jiyana bi hev re ya li Rojava wekî mînak nîşan dan û gotin eger îro Tirkiye mafê mirovan tune ye, demokrasî tune ye, azadî tune ye, serdestiya hiqûqê tune ye, heq û hiqûq, edalet tune ye. Sedema wê ya bingehîn tecrîda li Îmraliyê ye, yek pêkanînên li hemberî Rêber Apo ne, li hemberî gelê Kurd in. Gotin ew tecrîd çawa ji wê derê dest pê kir û belavî tevahiya Tirkiyeyê bû û dûre bandor li tevahiya herêmê kir. Ji bo ku Li Tirkiyê demokrasî were, mafê mirovan were, azadî were, heq hiqûq were, gel bigihîjin azadiyên xwe û Tirkiye nikaribe cîranên xwe wek îşte Sûrî, Mihemed wek we anî ziman daxuyanî li ber Parlamentoya Ewropa hatibû dayin. Parlamentoya Ewropa çi helwest nîşan da? Çawa pêşwazî li van sandîkayan kir? Niha divê mirov bibêje yanê Yekitiya Ewropa hem Yekitiya Ewropa hem yê Konseya Ewropa hem CPT yanê mirov dikare bêje ketine xewa zivistanê her çiqas havîn be li her dever germ û germahiyê be wek germahiyeke zêde hebe jî lê belê ketine xewna zivistanê ji xwe sedema bingehîna vê Daxuyaniyê jî di vê mehê de dayînê jî ev bû wek li Ewropa bi taybetî li welatên Ewropa li Belçîkayê yanê meha Tîrmehê û meha Tebaxê mehên betlaneyê ne, mehên tatîlê ne. Lê kesê ku diaxivî mesela ew jî bi bîr xistin digotin yanê tecrîd sûc e, sûcê li dijî mirovahiyê ye, kuştina hêdî ya mirovan e. Lê di vê derê dema ku Sûcên li dijî mirovayê, sûcê şer, sûcên li dijî mirovayê mijara gotinê be divê betlane, divê tatîl be, rûniştin be, raketin divê tune be. Û mesela çê bibê gotin Yekitiya Ewropa, Parlamena Ewropa, Konseya Ewropa hemî ji bo Ukrayna di nava tevgerê de ne. Lê heman refleksê ji bo gelê Kurd nîşan nadin, heman refleksê li dijî dijdemokratîk, dij pêkanînên sûc ên dewleta Tirk nîşan nadin. Di dewsa ku Tirkiyê demokratîk bikin bikin bi xwe dişibin Tirkiyê. Mînaka Swêdê da gotin Swêdê divê Tirkiye qanûnê xwe bibeyne, edalet, heq hiqûq bîne wisa were tevlî Ewropa, Yekîtiya Ewropa bibe. Lê belê Tirkiye ji Ewropayê welatên Ewropayê dixwe, welatên Ewropayê ji ser daxwaza Tirkiyê mafê mirovan, Belê Mihemed ez dixwazim taybet sêr vê mijarê rawestim. Te behs kir ku gelek kesayet ji. Çar parçeyan ji Ewropa beşdarî dayîna vê daxuyaniyê bûn û gelek axaftin hatin kirin. Ev kesayetên beşdar taybet yê cîhanî bandora wan li ser hikûmeta welatê wan çi ye? Wê karibin bandorekê zextekê li hikûmeta welatê xwe bikin da ku zextê li Tirkiyeyê bikin û tecrîdê bi dawî bikin. Ya duyem jî li gorî şopandina te wê çi kar û xebat li ser vê daxuyaniyê û van daxwazê xwe bikin piştî dayîna daxuyaniyê? Niha eger em bandora behsa bandora wan kesên ku tevlî bûn bikin, mesela em bêjin yek ji wana Simon Dobbins, Simon Dobbins sekreterê giştî yê Têkiliyên Navnetewî yê Sendîkaya Karkeran, Federasyona Sendîkaya Karkeran ên Brîtanyayê ye, yan ne tenê yê Îngiltere, lê Skoçya tê de ye, hemî welatên girêdayî Îngilîstanê, Brîtanyayê, Qraltiya Brîtanyayê tê de ne. Ew bi xwe ji xwe niha û di ekranê de ye, ew bi xwe bi milyonan kesan temsîl dike. Yanê xwedî ew sendîkaya wî xwedî bi milyonan karkeran e. Dîsa Sara Gîlîn dema tu dinêrî ew jî dîsa rêvebereke sendîka, sendîkaya wê jî sed hezaran kes endamên wan hene. Niha ev bandor li welatê xwe elbette welatê xwe dikin. Yani bi taybetî mesela li daxuyaniya îro di yên herî bi bandor mesela kî bûn em bêjin yên sendîka rêveberên sendîkayên Îngilîz bûn, yên Îtalyayê bûn, yên Swîsreyê bûn. Yani ev bandorekî mezin dikin tabi elbet li welatê xwe yani li welatê wekî Brîtanyayê ku di komployê de cih girt îro sedema ku Rêber Apo li Îmraliyê ye yek ji welatê sereke jî Îngilîstan e. Yani Ew bi xwe jî vê yekê dibînin, ew sendîkavan, ew xelkên wê derê. Lewma jî mesela dema ku li Îngilîstanê çalakiyekî tê lidarxistin ya jî kongre, konferansek tê lidarxistin bi hezaran kes tevlî dibin. Ew jî yanê kesên xwedî bi bandor in. Helbet dewlet dema ku tu mirov qala dewletan bike yanê dewlet dema berjewendiyên wan a mijara gotinê be mafê mirovan, demokrasî, azadiyan datînin aliyekî. Mînaka vê ya herî dawî ji te niha Brîtanyayê. Brîtanya jî wisa ye. Mesela Îtalya wisa ye. Niha li wê derê li Îtalyayê hikûmeteke faşîst li ser kar e. Li Brîtanyayê hikûmeteke rastgir li ser kar e. Yanê di rewşeke bi vî rengî di li wê derê rojevkirina vê tecrîdê bi serê xwe mirov dikare bêje ku pêşketineke girîng e û ew vê jî dibêje dibêje ku yanê niha em tenê li dijî tecrîdê çalakiyan li dar naxin. Dibêje ku fikr û felsefeya Rêber Apo jî girîng e. Dibêje ku em heman demê de tevî ku îşte li dijî tecrîdê dixebtin, li dijî vê pergala îşkenceyê hewl didin bibin dengê Rêber Apo. Di heman demê de dibêje ku fikr û felsefeya wî girîng e, fikr û felsefeya wî rê nîşanî gelan dide. Lewma jî dibêje ku em perwerdeyî, kamp û her wekî din dibêjin em ji bo tevahiya cîhanê de fikr û felsefeya Rêber Apo belav bibe jî dibêjin em xebatan dimeşînin. Yanê ev jî yek parçeya ke wî ye ku dibêjin ku em ê ji nav pê ve jî xebatên xwe bimeşîn. Mesela bi taybetî bangeke taybet û mirov dikare bêje ku gotineke taybet ji bo CPT bikaranîn. Got CPT komîteya pêşîgirtina êşkenceyê ye lê belê niha bûye komîteya şopandina êşkenceyê. Bi vê yekê jî Balê dikişin ser rol û berpirsyariya CPT û dibêjin eger îro tecrîd heye, îro Tirkiye mafê mirovan, demokrasî, azadî nîne, yek ji sebeba bingehên jî CPT wezîfeya xwe biçînayne, cihê ku pêşiya êşkenceyê bigire, êşkenceyê dişopîne. Heman rengî Konseya Ewropayê, heman rengî Yekitiya Ewropayê, heman rengî jî yek bi yek welat, hikûmetên welatên Ewropayê. Lewma jî dibêjin ku em ê dibêjin wek sendîkavan, Parêzvanê mafê mirovan, em ê li dijî vê tecrîdê di nava liv û tevgerê de bin. Îro Brukselê, sibe Strasbourgê, du sibe li Berlînê ya roja din London li Romayê dibêjin ku em ê vê çalakiyên xwe bidomînin û hewl bidin bibin dengê Rêber Apo. Belê gelek spas rojnamevan Mihemed Diraw ji Brukselê tu beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo agahî û nirxandinên ku te me re parve kirin.